بله تماشەبانên هێژامê aniha jî bi Nûriye xanim re baxivin ew şêniyekî gundekî Kurdistanê ye û ew ê li derbarê rewşa korona ya dawî ya li gundê xwe agahiyan bide me. Êvar baş Nûriye xanim. Vara bixêr, Xwedê ji we razî be, Xwedê we bihêle navê min Nûrê Şax jê berda. Ez Mixtarê gundê Hisniya me, em gelekî teşekkür dikin ji bo em danî ser televizyona xwe û êvara we bixêr înşallah. Erê em hemî cemaat li vê derê ne, aniha li vê derê Hacî Şükrî, Hacî Şemso, Hacî Fatih, Hacî Mukrîme û xortê me Osman, Silêman, Narê, Ciwanê, Şengê û zarokê me Şoreş, Berxwedan, Şerxwebû, navê te çi bikim? Erê Nokê, Kuncî û Çûko. Dawala em li we geriyan ji bo derdek yanî belayan hat serê me gomê haya we jî jê çê bikin ji bo ev beranê yê serê we. Li gundê me dawetek hebû. Îja ev korona derket daweta me îptal bû û dawet jî daweta birê min bû. Xwedê wî bihêle çû eskeriya xwe kir, mekteba xwe xwand û hat me gomê jê keçikê tê bixwand çû gundê wî alî me jê keçikê mîmyon tîtliyeka xweşik me dît û me her tişt eyar kir ji bo dawetê me 4 kîlo hene kirî me 6 berx şer jê kirî îro daweta me me heftê mîtro qumaş li xelkê bera kire îja hesab cewe û zêrê xwe malê xwe kara xwe me gişt kir. O de îja waliyetê ji me qerar şand go derketina derva qedexeyî û êdî hûn dikan ber dîwara rûnê de dika bixû û fesadiya xelkê bikir. Xwedê yanî heyata me ji kokê de go qip û sekinî. Hala bi şewt îja tu nabê ev korona çawa hatiye se beriya berdam bikin em ê wê kaxeta waliyetê an ji me şandî em ê îşare we bikin. Kavê qaxtê nîket. Wela em nizane em ê çer bikin. Aniha tu civîn her tişt qedexeyî dedê em li vê derê kom bûne aniha em ditirsin wê haya dewletê ji me çê bide. Dedî dibêjin yanî ev virîsa jî Çînê derketî û dedî ji wê derê jî derbasî Îranê û derbasî Wanê bûyî. Îja çawa hat bir? Çawa hat bir? Bûka me anî. Tu nabê vê bûkê jekî hez kirî law ji Wanê îja bana ser telefonê bi hevdû dipeyîtin ji hevdû hez kirin bavê ji gotî na ez ê te el hez bidim mala şêxwe mala şêxwe jî em kesê min nikare zêre ku em çê dikin herkes gorî derfetê xwe yî. Keçik îja gotî ez ê ji bo cara dawî ez ê her wî lawkî bibînim vê xatir ji hevdû bixwazin û te dî xediya çû. Îja te dî bana ne bixêr û ne biala. Çûne cem hev rûniştine. İca te dî çavê xwe xistine çavê hevdû û xweşika mirindika me delala son xatirê xwe ji hevdû xwestine o dedî lawik hewka destê xwe daye destê keçikê gotî awa ji ricif ketî canê û dibê te dî wê kêriyê korona ketî canê vê keçikê. Keçikê jî îja hatî vir bixwar anî û ev xebera ji çî waliyetê qabî çawa nedî. Erê wela ez qurban abina li vê derê dibêje du kes gerek ji du kesa zêdetir li derve îsan nê cem hev herkê herîkê 2 mîtro û nîva navbera xwe de valahiyê bihêlin û dibê hemî dawet û şîn û yawişî aniha yekî me bimrin em nikarin şîna wî deynin em mecbûr wî kirê û li têxin birê erdê xwedê qelbê min kêrsik. û te dî dibêjin dawet û şahî jî nema ew pereyê me li dawetê da gişt çû. Te dî ew berxê xwe em bibêje heft berx bû canê me sax bi em ê bixwin. Îja cotê wan çûye 2 milyar û nîva. Me îja xwe te korona derbas bû çûma bûk neameyî ne dawet ne daweta me em wê hena me jî îja bise. Li vê derê dibêje baweriya xwe bi hene û simaq û tiştê warê neynin ji ber ku ew mere ji koronayê naparêzin. Wele derewe. Wele derewe aniha ew 4 kîloyê heneya me kirî me herkê kirî 200 gram me kirî pakêt û me xelkê bera kiriye û îja te dî dibêjin ev vayrûsa hanê te dî xwe destê me re dizelliqîn û dawî mexte me re destê xwe dixi devê xwe dixi pozê xwe heşayê hazira ciyê xwe yanî hemî xulukê xwe çavê xwe mesela dibêjin bi vî rengî vayrûs dikeve laşê me re de. De îja hene çi nemeta xwe de. Dibêjin wexta tu hene dikî te dî wek dimanekî ser destê me re be û dibêje ev vîrûsan nelet lê hatî ser destê me re wexta henekirî bi nasekir. İşte em hemî gundî me destê xwe kişa hene kir em her sibe jî simaqa xwe vedikin Hecî Cemîl ji me re 10 kîlo simaq şandî serê malê 9 kîlo. Her sibe ji dêvla çayê em ji xwe îja simaqê dem dikin. Hêviya me ji xwedê em ê xwe ji vê vayrûsê biparêzin. Nûriye xanim çend pirsê min hebûn?
Nuriye Hanım, ez bawerim Nuriye Hanım ji ser xeta Skypeê çû. Em gelekî spas dikin ji bo ku agahiyên di derbarê gundê xwe de da bez çend agahiyên şaş hebûn. Em dixwazin ji bo temaşevanên xwe van şaşiyan rast bikin. Bi rastî jî simak an hene tiştên wekî din anha dermanê koronayê tune ye û biraqa gelê me li tişt tiştên wisa bawer nekin bi rastî jî yana wê gelekî xerab bibe ji bo gelê me. Thank you.